Me hînî dua ke, wek ku Henna jî hîn kiriye. Hûn wilo dua bikin. Bavê me li ezmanan. Bila navê te pîroz be. Padîşahiya te bê. Daxwaza te be çawa li ezmanan wilo ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Û gunehên me efo ke. Ji ber ku em jî li hemû deyndarên xwe dibûrin û me nebe ceribandinê. Lê me ji yê xirab xilas ke. Bixwazin hûn ê bistînin. Bigerin hûn ê bibînin. Li dêrî bixin ew ê ji we re vebe. Çimkî yê bixwaze distîne. Yê digera dibîne û yê li dêrî dixe ji wî re vedibe. Ka di nav we de bavek heye ku kurê wî masî bixwaze ew mar bide wî an ji dêl hêkê tu pişkê bide wî. Hûn ku xirab in jî zanin tiştên qenc bidin zarokên xwe. Bavê ezmanî wê hê çiqas bêhtir ruhê pîroz bide wan yên ku ji wî bixwazin. Ez ji we re dibêjim, ji bo jiyana xwe xem nekin hûn ê çi bixwin. An ji bo bedena xwe hûn ê çi li xwe kin. Çimkî jiyan ji xwarinê û beden ji kincan hêjatir e. Li qirikan binêrin. Ne çênin ne jî didirûn. Ne kuwar û ne embarên wan hene. Lê Xwedê wan xwedî dike. Hûn ji tayrikan çiqas hêjatir in? Kî dikare bi xemkirinê jiyana xwe dirêjtir bike? Madem hûn nikarin vê jî bikin, çima ji bo tiştê din hûn xem dikin? Li sosinan binêrin çawa şîn dibin. Ew rîs narêsin. Lê Silêman jî di hemû rûmeta xwe de weke yekî ji wan li xwe nekiribû. Heke Xwedê gayê ku siba bikeve nav êgir wilo bixemlîne, wê çiqas bêhtir we bi cil bike. Hey bêîmanno! Îmana me zêde ke. Ku îmana we wek libek xerdel jî bana, we ji vê darê re bigota, ji qurm raba û di behrê de biçikila, wê biya we kiriba. Sebebên ji rêketinê wê bên. Lê wey li wî ku bibe sebeb. Jê re çêtir e ku kevirek bi stoyê wî ve bê girêdan û wî bavêjine kûrayiya behrê. Ji dêla ew bibe sebeba ji rêketina yekî ji va biçûkan. Padîşahiya Xwedê wek çi ya? Ew wek vê ya. Mirovekî libek xerdel avête bexçê xwe. Ew şîn bû û bû darek û teyrikan hêlîn li ser çêkirin. Min qenc fêm nekir wî çi got? Ê tu çima bi bacgiran û gunehkaran re dixwî? Mirovên sax ne hewceyî doxtor in, lê yên nexweş hewce ne. Ez nehatim bangim yên ku xwe qenc dibînin, lê bangim gunehkaran. Li ser padîşahiya hêj bêje, ma tiştek din heye? Ya keriyê biçûk, netirsa, çimkî bavê we razî ye ku padîşahiyê bidê we. Çi tiştê we heye, bifiroşin û xêran bidin. Ji xwe re kîskên ku kevin nabin û xezînên ku li ezmana kêm nabin, çêkin. Li wê derê diz nadizin û bi zûzik jî naxwin. Xezîna we li ku be, dilê we jî wê li wir be. Ya jinê, tu ji êşa xwe azad bûyî. Binêrin, sax bûye. Ev kerametek e. Werin, bibînin. Şikir, şikir ji Xwedê re. 18 salan Xwedê te pîroz ke. Şeş roj hene ku mirov kar bike. Wan rojan werin da ku hûn qenc bibin. Roja şemiyê newin. Hey Durûno! Me her yek ji we roja şemiyê gayê xwe an kera xwe ji afir venake û nabê ser avê. Lê ev e ku keçek Ebrahîm e, ev 18 sal e Îblîs ew girê daye. Ma ne lazim e ku îro ew qenc bibe. Mamostê qenc, ez çi bikim ku ez jiyana her heyî bistînim? Çima tu ji min re qenc dibêjî? Ji Xwedê pê ve kes qenc nîne. Tu emrên wî dizanî. Tu zinayê neke, kuştinê neke, şahdebûna bi derûwa neke, qedrê dê û bavê xwe bigire. Evênha hemû min ji zarokiya xwe ve girtine. Hê tiştekî din ji te kêm heye. Çi yê te heye bifiroşe û li feqîran belaka. Wê li ezmanan xezîna te hebe û li pey min were. Lê em bazirgan in, zengîn in. Çi qas zehmet e ku yên zengîn bikevin padîşahiya Xwedê. Çimkî derbasbûna devê di qula derziyê re hesanîtir e ji ketina yê zengîn padîşahiya Xwedê de. Gelo kî dikare xilas be? Tiştên ku mirov nikarin bikin Xwedê dikare. Ew padîşahiya Xwedê wê wê kengî bê? Padîşahiya Xwedê wê ne bi awayekî xuyayî bê. Kes nabêje vaya li vir e an li wir e. Çimkî padîşahiya Xwedê di nav we de ye. Wê roj bên ku hûn ê bixwazin rojekê ji rojên kurê mirov bibînin, lê hûn nabînin. Çawa birûsk beriqe û hemû ezmana dike ronahî, kurê mirov jî di roja xwe de wê wilo be. Lê divê ew pêşî gelek cefayê bikişîne û bê redkirin. Vêje bûrda erd û ezmanan ji ketina nuqtayeke şerîetê hesanîtir e. Gelek pêxember û padîşahan xwestin tiştê we dît bibînin lê nedîtin û tiştên we bihîst bibihîzin lê nebihîstin. Em çi bikin? Ma şerîet çi dibêje? Di şerîetê de çi dixwînî? Ji Xwedêyê xwe hez bike. Bi hemû dilê xwe, bi hemû canê xwe, bi hemû himeta xwe û bi hemû hişê xwe û ji cîranê xwe jî wek xwe hez bike. Te rast got, wilo bike tê bijî. Cîranê min kî ye? Ne ew leşker. Ji bo Qeyser em çi bikin? Zilamek ji Orşelîmê da ket xwar çû bajarê Erîha. Ket destê rêbiran. Li wî xistin û nîvkuştî dev jê berdan. Û kahînek bi wê riyê ve diçû. Gava wî ew dît di aliyê din re bihûrî û çû. Wî awayî yekî levî jî hat. Wî jî ew dît û di aliyê din re derbas bû û çû. Di vê cihê Semeriyên ku hûn kêm dibînin dû re derbas dibû. Gava wî ew dît dilê wî pê şewitî. Çû ba wî zeyt û şerab li birînên wî dan û ew girêt. Dûvre wî ew li heywana xwe siwar kir. Bir xanekê û lê bû xweyî. Roja din du dînar dan xweyiyê xanê û jê re got, Guh bide vî mirovî, her tiştê te bêhtir lê serf kir, gava vegerim ez ê bidim te. Vêje ji her siyan kîjan bû nêzîkê wî yê ketibû destê rêbiran. Ew yekî qencî lê kir. Hûn jî wilo bikin. A! Bihên bila zarok bên cem min pêşiya wan negirin. Padişaya Xwedê ya ên wilo ya. Bi rastî ez ji we re dibêjim. Kî padişaya Xwedê wek zaroke piçûk qebûl neke, tu care nakeve wê. Yê ku vê keçikê bi navê min qebûl bike, min qebûl dike. Kî min qebûl bike, ew yê ku ez şandime qebûl dike. Çimkî kî ji we herî piçûk e, ew yê herî mezin e. Hê, çi diqewime, çi heye? Îsayê Nisretî derbas dibe. Îsa! Îsa! Kurê Dawûd, rehmê li min bike! Tu çi dixwazî ez ji te re bikim? Ez dixwazim bibînim. Bibîne. Baweriya te tu qenc kirî. Ez dibînim. Ez dibînim. Ez dibînim. Şükür. Îsa çû Orşelîmê û xelk hatin cem wî. Wan xwest ew rûya xilasbûnê şanî wan bike û tiştên din li ser Padîşahiya Xwedê hînî wan bike. Bi rastî ev mirov pêxember e. Xwediyê min min xilas ke. Ya Xwedî me xelas bike. Hemd ji Xwedê re. Riya rast canê me de. Xelkê hin bi hin fêm kir ku Îsa rêber û hoste ye. Li Erîha bacgirek hebû, navê wî Zaxayo bû. Ew çû ser darekê ji ber ku wî pir dixwest ku Îsa bibîne. Ew bacgir e. Zaxayo, zû were xwarê. Divê îro ez mala te bim. Mala min? Kî dixwaze here cem û xwe pinekî? Zaxayo çawa Îsa nas dike? Guh bidin, ez nîvê malê xwe didim feqîran. Ku min jî yekî tiştek bi neheqî sitandibe ez çar qet şûnde didim. Ez bawer nakim. Ma bacgîrek bacên xwe vedigerîne çê nabe. Îro xilasî gihaye vê malê. Çimkî ev jî kurek ji kurên Brahîm e. Ez hatim yên windabûyî bigerim û xilas kim. Vaya. Em ê derkevin Uruşelîmê. Û hemû nivîsên pêxemberan ser min wê bêne cihê xwe. Ez ê bikevim destên milatan. Wê tifkin min, tinazan min bikin, min riswa bikin, wê min bikujin. Lê roja sisiyan ez ê rabim. Îsa dizanî ku ji bo gunehên mirovan ew wê bê kuştin. Lê dîsa çû Orşelîmê. Gelek xelk bi hatina wî şa dibûn û ew padîşah qebûl dikirin. Mamoste, dengê xwe li şagirtên xwe hilde. Ez ji wir bêjim ku ew deng nekin, kevir wê biqîrin û dengê xwe hildin. Bijî padîşah, bijî padîşah! Dema Îsa nêzîk bû bajarê Orşelîmê dît û li ser giriya. Xwezî te îro riya selametê bizaniba lê te nezanî. Roj nû wê bên ku dijminên te wê li dora te çeperan çêkin û hewîdirê te bigirin. Wê we di nav van sûrhan de wêran bikin. Te û zarokên te. Wê di nav te de kevir li ser kevir nehêlin, çimkî te wextê serdana xwe nas nekiriye. Perestgeh li Orşelîmê ji cihê îbadetê bêtir bibû wek bazarê. Dîsan diya, mala min wê bibe mala dua, lê we ew kiriye şikefteke muxleciyan. Ew ber bi heywanên min ve diçe. Hêlin, hêlin! Gazî leşkeran bikin. Di nav serekên kahînan û mezinên qewim de dubendî derket, ji ber ku xelkê kişt kir ku ew padîşah e. Îdî gelek dibêjin ku ew padîşah e. Padîşah? Ji bo parçek qehp û dizan. Me berê jî dît, ew radibin, pêvên mezin dikin û diçin, winda dibin. Kor nebin. Şagirtên wî roj bi roj zêde dibin. Xelk pesnê wî dide. Û dibêjin padîşah e. Ez we pê dihesînim. Heke ev mirov haştiyê xirab bike, hûn berpirsiyar in. Belkî ew rast dibêje. Wext hatiye ku em li ber viya rabin. Çiqas Îsa li dijî komela Fêrisî û şerîetzanên durû dipeyivî, alîgirên wî di nav cihûyan de zêde dibûn. Lê belê dijminên wî jî pir bûn. Îsa di perestgehê de jinebiyek feqîr dît ku du pûl kirin diyarî. Gelek hindik e. Tu nikarî hê jî bidî. Ez ji we re bêjim, vê jinebiya feqîr ji wan hemûya bêhtir da. Çimkî wan hemiyan ji tiştên ku ji wan zêde bûn dan. Lê wê ji neyîna xwe hemû rizqê xwe da. Ji me re bêje, tu van tişta bi çi hikmî dibêjî? Kê ev hikim daye te? Ez jî ji we bipirsim. Ma amada Yohana ji Xwedê an ji mirovan bû? Em çi bêjin? Ku em bêjin ji Xwedê bû, ew bêje çima hûn ji Henna bawer nakin? Ku em bêjin ji mirovan bû, xelk wê me bikevirînin. Çimkî ew bawer in ku Henna pêxember e. Em nizanin ji kê ye. Ez jî nabêjim ez van tiştan bi çi desthilatiyê dikim. Mirovekî rezek çand û bi kirê da. Û ji bo wextekî dirêj çû welatekî din. Dema ku bû wextê quraftina tirî, wî xulamek şand cem rezvanan ku ji berê rêz ji wan bistîne. Lê rêzvanan ew hingaft û destûvala vegerandin û wî xulamekî din şiyand. Wan ew jî hingaft, riswa kirin û ew destûvala vegerandin. Yê sisiyan jî şand, lê wan ew jî birîndar kir û avêtin derve. Xwediyê rê jî got, Gelo ez çi bikim? Ez ê kurê xwe yê delal bişênim. Belkî ew ji wî şerm bikin. Lê gava rezvanan kur dît bi hevdu şêwirîn û gotin, Ev wêris e, werin. Em wî bikujin ku mêras ji me re bê. Hêj bêje me. Wan ew avêt derveyê rêz û ew kuştin. Ma vêca xwediyê rêz wê çi bi rêzvanan bike? Ew ê bê rezvanan helak bike û rêz bide hinek din. Naxwe ev nivîsandin çi ye? Ew kevirê ku hostan bêqîmet kir, bû kevirê ji hemûyan hêjatir. Kesê ku bikeve ser wî kevirî wê hûr bibe. Û ew bi ser kî de bikeve wê wî bike wek tozê. Hoste, em zanin tu rast dibêjî û hîn dikî. Tu qet rûmetiyê ji tu kesî re nakî. Lê tu rastiya Xwedê qenc hîn dikî. Bêje me, ji bo me cayîz e ku em bacê bidin Qeyser an ne cayîz e? Çima hûn wî diceribînin? Ka zîvekî bide min. Ma ev sûret û nav yê kê ye? Naxwe tiştên Qeyser bidin Qeyser. Tiştên Xwedê bidine Xwedê. Hûn ê çi bersivê bidin wî? Roja nanê şikeva hat, ku jê re cejna derbasbûnê dihat gotin. Îsa Petrûs û Yuhenna şandin da ku xwarina cejnê hazir bikin. Min pir xwest ez şîva vê cejnê bi we re bixwim berî cefaya min. Ez ji we re dibêjim, ez ji vê cejnê naxwim heta mana wê di padîşahiya Xwedê de temam nebe. Şikir ji te re ya Xwedanê erd û azmên. Tu yî yê ji mêwê ber derdixe. Bistînin û di nav xwe de leva kin. Ez ji we re dibêjim, heta padişaya Xwedê neyê, ez ji berê mêwê venaxwim. Şikir ji te re ya Xwedanê erd û azmên. Tu yê ji erdê nên derdixe. Ev laşê min e yê ku ji bo we hatiye dan. Vê ji bo bîranîna min bikin. Ev tas peymana nû ye ya bi xwîna min ji bo we tê rijandin. Belê vaye destê yê ku min bidê dest bi min re li ser sifre ye. Bêçare ye kurê mirov wê li gor qerara Xwedê bimire lê wey li wî yê ku wî bide dest. Ev çê nabe. Ev çê nabe. Ne mimkûn e. Yê xayîn kî ye? Bila ji we yê mezin wek yê herî biçûk be û yê serek wek yê xulam be. Vêje kî yê mezin e? Yê li ser sifrê an yê xizmetê dike? Ma ne yê li ser sifrê? Ez nav we de wek xulamekî me. We ceribandinên min de dev ji min berneda. Û ez ê padîşahîkê bidim wa çawa bav da min. Hûn ê di padîşahiya min de li ser sifra min bixwin û vexwin. Û li ser textan rûnin û hikum li dozdeh êlên Îsraêlê bikin. Nexwe kes xayîn nîne. Şim'ûn, Şim'ûn vaya, Îblîs xwest we hemûya biceribîne. Ku yê qenc û neqenc ji hev veqetîne wek mirov genim li bêjingê xe. Lê min ji te re dua kir ku îmana te kêm nebe. Û gava tu vegerî birayên xwe qayîm bike. Xudan, ez hazir im bi te re werim hepsê û werim mirinê jî. Petrûs ez ji te re dibêjim, hêdîk îro bang nedayî tê sê caran înkar bikî ku tu min nas nakî. Gava em hûn bê tûr û pelav şandin ma hûn hewceyê tiştekî bûn? Na, ne tiştek. Vê ceyê xelîtka wî hebe bila rahije wî. Yê bê şûr e bila cilê xwe bifiroşe û şûr bikire. Ez ji we re dibêjim, kitabê de nivîsandiye ku ew bi xiraba re hat hesêbkirin. Çi li ser min nivîsiye wê bê cihê xwe. Xudan, binêre, vana do kêr. Te bes e. Cihû li hev civiyan û fikirîn ku çawa ji Îsa xilas bibin. Wê demê Îblîs ket dilê Cihûda, yê ku ji 12 şagirtên wî bû. Cihûda bi mezinên Cihûyan re li hev hat ji bo Îsa bixe xefkê. Îsa çû çiyayê Zeytûnê ku dua bike. Dua bikin ku hûn nekevin ceribandinê. Cihûda Îsa bi sa dizanî ku ew ê nêzîk dê ji bo gunehên însanan bibe qurban. Bi tenê çû ku dua bike. Ya bavê min, heke tu bixwazî vê tasê ji min derbas bike. Lê dîsa jî bila daxwaza te be, ne ya min. Hingê mîlyaketek jê re ji ezmên xuya bû û qewet da wî. Xwêdana wî wek dilopên xwînê diketin erdê. Çima hûn radizin? Rabin. Ta bikin ku hûn nekevin cerbandinê. Cihûda. Ma tê maçeke kurê mirov bixî destê wan. Ya Xudan, me em bi şûr nêxin. Werin, wî bigirin. Bihêle bes e. Ev keramet e. Hûn wilo bi şûr û daran hatin pêşiya min, ma ez rê birim. Ez her roj di perestgehê de di nav we de bûm, lê we dest navête min. Belê ev saeta we ye. Serdestiya tariyê ye. Wî bigirin. Hay jê hebin ku nereve. Leşkeran ew bir hewşê, pê keniyan û gotin, Tu padîşahê Cihûyan î. Waya xizanên padîşah! Tu pêxembertiyê bike. Ma tê me xelas bikî, ya padîşah, ma tê me xelas bikî. Ev zilam ji bi Îsa re bû. Jinik, ez wî nas nakim. Min ew bi hev re dîtin. Xulamên te ne. Tu divê berbiçav binêrî. Tu jî yek ji wan î. Na, ez ne ji wan im. Hema bi rastî ew zilam jî bi wî re bû. Çimkî ew jî ji Celîlê ye. Para lox te jî. Ez nizanim tu çi, çi, çi dibêjî? Xudan zivirî û li Petrûs nêrî. Vê gavê hat bîra Petrûs, Xudan jê re çi gotibû? Hê dîk îro bang nedayî dê sê caran înkara min bikî. Xudan ez lava ji te dikim. Li gora qudreta xwe bi min re bike. Ya Xuda bi sûcekî mezin kiriye. Li min bibare. Ez ji te hez dikim li min bibore. Li min bibore. Çawa min dikarim te înkar li min bibore. Ez ji te hez dikim. Li min Kêl te xist bêje. Bizane kî wê li te bixe. Bise. Bisekine. Wî bîne ber civînê. Were. Rîhsipiyên Cihûyan civiyan da ku Îsa pirsiyarî bikin. De bêje, ê ma tu Mesîh î? Heke ez ji we re bêjim, hûn bawer nakin. Û heke ez ji we bipirsim, hûn bersîva min nadin. Lê ji niha û pê ve kurê mirov wê li milê Xwedê yê rastê rûne. Ma gelo tu kurê Xwedê yî? Erê, ez im. Kê ev hikimdarî daye Yûsûfê bêje? Wî çi got? Bi sûc e. Wî çi got? Me bi xwe jî bihîst ku wî çi got. Em ê wî bibin ber Pîlato. Wî ji vir bibin. Cezayê bidin wî. Were. Û wan ew bir ber Pîlato. Pîlato waliyê Romayiyê ê herî bêbext bû. Bi hezaran mirov dan xaçkirin. Çima hûn vê sibehê zû hatin? Çi dixwazin? Me dît ku ew miletê me ji rê dibe. Wî di perestgehê de milet rakir ser piyan. Cezayê wî wê çi be? Wî hikim bike. Ez tu sûcên wî mirovî nabînim, bê sûc e. Em wî sûcdar dibînin. Wî ji xelkê re got, Bacê nedin Qeyser. Ji xwe re dibêje padîşah, Mesîh. Padîşah? Ma tu padîşahê Cihûyan î? Tu dibêjî. Ew li Celîlê rabiye û hatiye heta vir. Ji Celîlê? Ma ew mirov ji Celîlê ye? Madem wilo ye, bila Herodos lê binêre. Ew hê li Orşelîmê ye, ne wilo? Wî bibin cem, wî bibin cem Herodes. Tu li ser xwe çi dibêjî? Yên ku şagirtên te tên gotin kî ne? Tê gotin ku tu kerametan dikî. Ji bo min jî tiştekî bike. Efendî, wî xelk hemû xira kirine. Ew xwe dike padîşah. Ev mirov padîşah? Kerem ke. Qenc lê bixin. Wî bibin cem Pîlato, ev herêma wî ye. Vî mirovî tiştek nekiriye ku bê kuştin. Ez ê wî bidim hingaftin û berdim. Divê tu di vê cejnê de yekî ji me re ji hepsê berdî. Barabbas ji me re berde. Erê. Wî ji nav holê winda ke. Eh, Barabas bide me. Wî xweş bike. Erê, wî xweş bike. Tu û tu lêxin. Ji bo çi disekinî? Ew Mesîh e. Çima hûn cefayê didin wî? Wî berdin, ew Mesîh e. Wî tiştek nekiriye. Wî rakin. Lê wan hê bêhtir kir qeyrîn û bi dengekî bilind gotin, Bila bê xaçkirin. Vêca Pîlato hukmê kuştina wî da û li gor daxwaza xelkê ew Barabasê ku ji ber îsyan û mêrkujiyê girtibû berda û Îsa da destê wan ku bê xaçkirin. Rê bidin! Herin! Rê bidin! Şûnde! Ji wî dûr kevin! Paşve! Paşve! Şûnde herin! Rê bidin! Şûnde herin! Herin rêya xwe! Ez dibêjim herin! Rabe! Rabe! Hê! Navê te çi ye? Şimûnê ji Kurênê. Were vî alî. Parîs vebire. Neje wê. Zû were. Şûnde. Şûnde. Nereye? Herin, merak etme. Paşde! Zû be! Zû be! Em ji bo te digirîn. Kerem ke, vexwe, vexwe. Xwedî, vexwe. Ey jinên Urşelîmê, ser min negirîn, lê ser xwe û zarokên xwe bigirîn. Heke mirov wilo bi serê dara ter bike, ma halê dara hişk wê çi be? Xwedê alî te bike. Em ê ji te re dua bikin. Zû! Zûke! Were! Were zûke! Zûtir! Here! Here! De were! Were bibire! Were zûke! Zûtir! Zûtir! Were! Zûke! De paş te here! De were! Zû biqedînin. Hakim! Kabuk kurtun! Polîsan vekin! Ya bav li wan negire. Çimkî ew nizanin çi dikin. Xwe jî xilas bike. Erê xwe xilas bike ku tu Mesîh ji xaçê were xwar. He, dibêje kerameta xwe şanî me bike. Weke ku pêxemberên Xwedê ji berî 700 salan gotibûn, wilo Îsa di nava du sûckaran de hat xaçkirin. Ev cil yê bawermendekî mezin e. Bila berde. Bêle, neçirîne. Em ê wiha bikin. Em peşk bavêjin. Para te ke. Tê niha çi pê bikî? Lewhekê halo danîn ser serê Îsa re, Ev padîşahê Cihûyan e. Ger tu Mesîh î, de xwe xilas ke. Ma tu ne Mesîhî xwe xilas ke û me jî. Ma tu ji Xwedê natirsî? Ew di bin eynê hikimî de ye. Lê lê wî ti xirabî nekir. Îsa dema dîsa tu bêyî min bîne bîra xwe. Ez ji te re dibêjim. Te îro min re dibihiştê de bî. Nîvro bû. Daristanî ket ser hemû welê heta saet sisiyan. Û perda perestgehê di nêvî re çiriya. Wow. Ez rihê xwe dixim destên te. Gava sersedê leşkeran tiştê ku qewimî dît, wî pesnê Xwedê da û got. Bi rastî ev mirovê ha mirovekî rast bû. Ûsivê Arîmetyayî ji civata mezin bû. Mirovekî rast bû û bi van tiştan ne razî bû. Wî ji Pîlato destûr stend ku laşê Îsa bixe tirbê, berî ku roja îbadetê dest pê bike. Li me bibihure. Em li pey laşê Xudanê xwe diçin. Ez fam dikim. Lê em ji vir derkevin roja şemiyê ya pîroz tê. Roja yekşemê sibê zû ew hatin ser tirbê. Wan tiştên bênxweş bi xwe re anîbûn. Wan dît ku kevir ji ser tirbê gindirî bû. Lê gava ew çûn nava wê, wan laşê Îsa nedît. Çima hûn di nav miriyan de liyê sax digerin? Ew ne li wir e, ew rabûye. Bînin bîra xwe wî li Celîlê çi got, Kurê mirov wê bikeve destên gunehkaran, bê xerckirin û roja sisiyan dîsa rabe. Guh bidin, kevir gindirî bû. Em ketin tê de û me laşê Xudan li wir nezît. Çawa? Laşê Xudan ne li wir bû? Du mirov xuya bûn. Milyaket şewq didan, ji me re gotin, Çima hûn di nav miriyan de li yê sax digerin? Û rast e. Bawer kin, bawer kin. Me ew dîtin. Herin, hûn bi xwe bibînin. Tir vala ye. Xudan rabûye. Petrus, divê tu bawer bikî. Îsa ji du şagirtan re xuya bû û ew her du bi xwîngermî vegeriyan cem yên din. Bi rastî Xudan rabûye û wî xwe şanî Şimhûn kiriye. Ma ew di rê de nas nekir. Lê gava wî nan şikand hingê me ew nas kir. Li Emwasê ecêb e ku ew çû wir. Silamet li we. Çima hûn çaşman e? Çima hûn dudilî dibin? Binêrin, dest û lingê min. Binêrin ez bi xwe me. Dest bidin min hûn ê bizanin. Rih bê goşt û hestî ye lê ez bi goşt û hestî me. Ew gotinên gava ku hê ez bi we re bû min gotin ev in. Divê her çi ku Şerîeta Mûsa, pêxember û Zebûran de li ser min hatiye nivîsandin bên cih. Wilo nivîsandiye. Mesîh wê cefayê bikişîne û roja sisiyan ji nû ve rabe. Ji bo efûbûna gunehan, bi navê wî ji Urûşelîmê û heta hemû gelên dinê toba wê bê waskirin. Hûn şahidên van tiştan in. Û ez ê soza bavê xwe bi ser we de bişînim. Li bajêr bimînin heta ku hûn ji jor quwetê bistînin. Xwedê we biparêze. Li erdê û li ezmanan hemû hakimiyet ji min re hatiye dan. Vêca herin, hemû miletan hîn bikin û wan di navê Bav û Kur û Ruhê Pîroz emad bikin. Hemû gotinên min hînî wan bikin ku ew wan pêk bînin. Û ez her gav bi we re me heta dawiya dinyayê. Beriya demeke dirêj pêxemberan got ku Xwedê wê Mesîh bişîne da ku ew gunehkaran xilas bike û wan bi Xwedê re li hev bîne. Jiyana Îsa zelal nîşan dide ku ew ew xilaskar e yê ku Xwedê soz dabû ku wê bişîne. Îşaya pêxember nivîsî vaya keçik wê bi zar û bibe û wê kurekî bîne. Û wisa jî çêbû. Xwedê wisa kir ku Meryema keçik bi zar û bibe û Îsa bîne. Wek ku di nivîsarên pîroz de hatibû nivîsîn, Xwedê bi vê kerameta bûyîna wî nîşan da ku ev zarok Mesîh e yê ku Xwedê jê re dibêje Kurê min. Çaxê mirovan Îsa dît, wan cewher û hêza Xwedê dît. Wî mirov sax kirin û gunehên wan efû kirin û soz da wan ku ew ê di padîşahiya xwe ya herheyî de cih bide wan. Îsa jiyana xwe ji bo hemû mirovan da û cezayê wan hemûyan kişand. Piştre ew vejiya û bi vê yekê nîşan da ku hêza wî di ser hêza mirinê re ye. Îsa Mesîh got, Desthilatiya min heye ku ez jiyana xwe bidim û wê dîsa bistînim jî. Ka pêxemberan li ser jiyana Mesîh çi nivîsîbin, Jiyana Îsa tam wisa bû. Jiyana Îsa da bawerkirin ku peyva Xwedê rast û pîroz e û nayê guhertin. Îsa bi xwe got, Erd û ezman wê bibihûrin lê peyvên min tu caran nabihûrin. Di destpêkê de Xwedê jin û mêr efirandin da ku li ber wî di bextewariyê de bijîn. Lê belê ew li Xwedê ewle nebûn û wan li hember wî neguhdarî kir. Vê kirina xerab û şerm ew ji Xwedê veqetandin. Di nivîsarên pîroz de nivîsiye, Her kesî guneh kir û berdêla guneh mirin e. Mirovên gunehkar nikarin li ber Xwedê bisekinin. Lê belê wek ku Xwedê di cihê kurê Birahîm de beranek peyda kir, eynî wisa jî ji bo dûndana Adem, Îsa Mesîh şand ku ji dêl wan ve bimire. Jiyan, mirin û rabûna wî têkiliya di nav Xwedê û hemûyên ku baweriyê bi wî tînin de nû kir. Loma yên ku li pey Îsa diçin wê ji cezayê dûjehê xilas bibin û wê her û her li ba Xwedê bijîn. Îsa ji şagirtên xwe re got, Bi navê min wê ji hemû miletan re bê gotin ku Xwedê gunehên hemû mirovên ku tobe dikin efû dike. Her wiha Îsa got ku ew ê Ruhê Pîroz yanî Ruhê Xwedê bişîne ku bi şagirtên wî re be, rastiyê nîşanî wan bide û hêzê bide wan ku di riya Xwedê de pêş ve herin. Çaxê ew jina gunehkar ji gunehên xwe vegeriya û dest pê kir li pey Îsa çû, Îsa jê re got, Li gunehên te hat bihûrtin, baweriya te tu xilas kirî. Îsa got, Dema ku bi rastî mirov ji Xwedê hez bikin, Ev yek nîşan dide ku Xwedê li gunehên wan bihûrtiye. Çaxê wî xerabkarê li ser xaçê baweriya xwe bi Îsa anî û jê xwest ku wî xilas bike, Îsa jê re got, Îro tê bi min re di bihiştê de bî. Ew kesên ku dixwazin li pey Îsa Mesîh herin, Dikarin bi peyvên wek van li ber Xwedê dua bikin. Ya Xwedê, tu pîroz û bilind î. Ez xemgîn im ku min li hember te neguhdarî û guneh kiriye. Ez şikir ji te re dikim ku te Îsa Mesîh şand da ku di ber min de bimire û ez spas dikim ku ew ji nav miriyan rabûye. Ez dixwazim di riya te de herim û ez Îsa Mesîh Xudan û Xilaskarê xwe qebûl dikim. Ez şikir ji te re dikim ku tu li gunehên min bihûrtî. Ez ji te re spas dikim ku te rê li ber min vekir ku ez bikarim her û her bi te re bim. Ez dixwazim ku tu ruhê xwe yê pîroz bidî min da ku ew riya te nîşanî min bide û bi min re be. Bila ew qewetê bide min da ku jiyana min bi dilê te be û ez ji dil û can ji te hez bikim. Û bila li her derê mirov pesnê te bidin. Amîn. Îsa li ser wanên ku li pay wî diçin got, Miyên min dengê min dibihîsin, ez jî wan nas dikim û ew li pay min tên. Yên ku li pay Îsa diçin, bi mirovên din ên ku ji wî hez dikin re dicivin. Ew her roj bi wî re dipayivin, dua dikin. Ew li ser payvên wî di kitêba pîroz de hîn dibin, ew Îsa ji xwe re dikin mînak û li ser wî ji mirovên din re dibêjin. Ew wan payvên ku Îsa beriya hilkişîna xwe ya ezmanan gotin di hişê xwe de digirin. Wî got, Li erdê û li ezmanan hemû desthilatî ji min re hatiye dayîn. Vaye ez her dem heta dawiya dinyayê bi we re me.